Mîdas Ezîzî berdevkê Hevdîtina Niştimaniya Demokrat li stûdyo mîvanê min e. Kek Mîdas bi xêr hatî. Tu nû ji Rojava hatiye ne? Belê. Dixwazim destpêkê bizanibim civînek çêkirine PYNK yan jî partiyê nêzîkê Rêveberê Xweser Encûmena Kurdî hatiye dawetkirin Mihemedê Mûsa dibêje hûn beşdarî wê civînê nebûne. Yanî Encûmena Kurdî ku hûn beşek in jî beşdarî civînê nebûne. Destpêkê di dema te û temaşevana te ve xêr û xweşî bê. Bi rastî em her cuhdekî ku têkeve ji bo yekrêziya Kurd em piştgir in û alîkar in pê re. Bêguman wek tê zanîn diyaloga Kurdî ev du sal rawestiyayî û sedemê wê jî zelal in ji xelkê me yê Kurd re çima hatî rawestandin. Lê mixabin ev destpêşxeriya ku derket dema dawî de mere tê digihê wek iltîfafekê bû ji wê diyaloga hanê re. Çimkî dihat xwestin ji van partiyê ku nêzîkî vê rêveberiyên ê ku ev destpêşxerî kirine bi rastî gerek daxuyaniyek derxistibana gotibana ew Daxuyaniya Rêveberiya Xweser a ku di hefteyê meha siya derket, dibêje heya yekê meha çara hemû partiyên îro li ser vê xakê ne ê ku nehatin ruxsetkirin wê ruxset wê bên têke bin mesûliyet qanûnî, ofîsê wan jî wê bên girtin. Di baweriya min gerek yanî red li wayê hatiba kirin. Ji ber ku wek tu zanê di Dîsembera meha 12 2019 de daxuyaniyek Navxwe ya rêveberiyê derket got partiyên girêdayî bi encûmenê rê û ji dervî encûmenê rê ji mafê wan ê ofîsê xwe vekin, çalakiyê xwe bikin, karê xwe bikin bi serbestî tiştek li ser ji wan nayê xwestin ne ruxseta me bixwazin û karin karê xwe bi serbestî bikin. Piştî wê bi du roja encûmenê bi rêyaseta serokatiya encûmenê ew jî daxuyaniyek daxuyanî kirin ji bo gê wek dibê bîna îtîqa Ji bo bawerî ki di orta her du laya çê bivê, encûmenê jî daxuyaniyek daxist, got em hazir in ofîsê xwe ji nû vekin ji bo ku em karibin wek bîne îstîqa di orta me çê bive, wek destpêkek bê ji bo ku em bi hevdu re bigên diyaloga kurdî bi ser keve. Mixabin ev mîthaqa derket mere tê digihê ji bo du tiştayê. Yani yek jê dixwazin ew diyalog yani nima îtîrafê bikin û ev partiye hene ev in û di do wek îtîrafek bi rêveberiya xweser bê kirin. Yek ji ji xalên girîng ê ku dantî dandirê vê mîthaqê de ew ê ku îtîrafek bê bê kirin û di baweriya min îtîfafekê. Ji bilî wê ev kiryarên ku vê teriyê hatin kirin. Yani şewitandina ofîsa her demek prosentê diyaloga Kurdî bilind dibe, em dibînin hinek êrîş zêdetir dibin ser li ser me wek encûmen, wek partiyên siyasî bêtir kiryarên xerab tên kirin. Ya dawî ew xerakirina cihê Newrozê de yani Newroz cejneke qewm netewî Kurdî ne cejneke partiya ya ANKS'ê ya an vê partiyê ya vê partiyê ew cî jî xera kirin. Yani ev kiryarê han di baweriya min de her demek Got, Bêhna diyaloga kurdî tê û nexasim dema dawî dê hewldanên wek tê zanîn wek em agahdar bûne hewldanên Amerîkî ya hene ku diyaloga kurdî ji nû de vejîne. Nû ne ev, ev tiştê dibêjî yanî Amerîkî, Amerîkî dixwazin careke din dest diyalog dest pê bikin? Belê, Amerîkî û hinek Fransî jî bawer im hinkî hewldanên wan hene ku ev diyalog vejîne. Wek tu zanî rewşek di herêma Rojhilata Navîn tev dişê dibe. Kurd îro bûne reqemek. Di Rojhilata Navîn de û bed nexasim dema dawî de ev êrîşê gol him li Kurdistanê hatin kirin çi li Erbîlê bû û çi jî ew kaxetên eşaire ê ku hatin herkandin di di Şerqî Ferat de û xwestin li li Qesed û Mesed xînin ew di baweriya min de tev de zexta li ser Kurda tê kirin ji ber ku Kurd bûne reqemek. Ji ber wê jî hêvînî baş hene ku Amerîkî dîsa jî vê diyalogê vejîne. Hûn yanî hûn ruxsetê nastînin kak Mîdas ji bo dest bi kar bikin? Belê. Rojava ruxsetê nastînin. Sebeb? Yani li ku dera dinyayê bî karekî siyasî bikî, partiyekî ava bikî, komeleyekî ava bikî, divê tu ruxsetê bistînî. Yani li welatê herî demokratîk heta cihên din. Yani hûn îtirafê pê nakin ruxsetê nastînin, yani çima nastînin? Ev desthilatek jiwarî sultat emr waqe. Tu jî zani û ez jî zanim sultatek ne Ê ew ê demê hûn ê werin qedexekirin, dema ku hûn têne qedexekirin hûn hûn dibên em hatin qedexekirin. Yani Hûn gaveke wiha davêjin ku we qedexe bikin ji bo ku hûn bibêjin binêrin demokrasî tune em qedexe kirin. Na na ebeden ne wisa ye kak Dilbixwîn. Ne ji bo mabesta me ew e ku em ji xelkê re bêjin wela ev em me qedexe dikin yan na mesela ne wisa ye. Li nama wan de diyalogek hebû û îtîrafek hebû û daxuyaniyek wan gava Demişter got di 2019 de derxistine û vekirî û gorî eqda wan îctîmaî jî wisa ye. Di eqda wan îctîmaî de jî hemû rayê rayê axir tê qebûl kirin. Ama di eqda îctîmaî de nabêje bira partiyên nava ENKSê de ruxsetê nestîn. Ev tişta tune. Ev daxuyaniya wan 2019 de tu bixwaze ji ser rêkim. Baş. Dibêjin ji mafê partiyên siyasî û di nav wan de ENKSê bê ruxset çalakiyê xwe û mektebê xwe û ofîsê xwe vekin û li gorî wê jî ê me jî wek ENKS serokatiya wê daxuyaniyek daxistin gotin em jî ji bo em ê ofîsê xwe vekin ji bo bîna îtîqa çê bibe ji bo diyaloga kurdî li pêş dere. Di baweriya min de ev mîthaqa ku vê tayê derket ji bo her du xalê ginaha mişter gotin ew bû. Baş e. Yanî hûn tevlî van projeyên YNK PYNK nabin. Belê, ji ber ku xaçirêka key xaçirêka diyalogê zelal e yanî. Eger ne bin garantiya Amerîkana de bi ez ne bawerim em hazir im diyalogê bi vê vî rengê ku tê kirin ev rengekî yanî iltîfafek ji wê diyalogê. Me beşekî baş me hevdûr xelas kirî kak Dilbixwîn yanî em nehatine vegerin ji destpêkê di hevdûr û vê riya a ku tê kirin em nabîn rêk rast bi rastî. Baş e, ofîsên partiyên Encûmena Kurdî di vê dema dawê de hatine şewitandin ku ev demek bû ew şewat êdî nemabû. Hûn mesela ez dixwazim vê bizanibim. Hûn nikarin ofîsên xwe biparêzin, kamerayan deynin, biçin gilî bikin, hinek kes hebin ofîsên we biparêzin ev tişta tune. Kek de bixwîn em partiyên siyasî ne, em ne partiyên çekdar in ku em karibin yanî mekatibê xwe, ofîsê xwe biparêzin. Ew desthilata em li waqi'in. Ji wan tê xwestin berpirsyariya wan ê Ew gerek van ofîsa biparêzin. Heta na kes nehatine girtin yên ku Na na ew daxuyaniyek wan ên nav xwe wizareta daxilî derket dibêjin em dişopînin lê di baweriyan min de ne ne rast e yanî ew dikarin Xuya ne yên ku êriş dikin ofîsên Bêguman ew zanin kî ne. Ew zanin kî ne. Asayîşê daxuyanî da got em ê wan bigirin û mehkeme bikin. Hûn hiç nehatine agadarkirin ka kesek hatiye girtin ya yan na. Rojava çawa bû kek Mîdas tu nû ji Rojava hatiye? Kek Dilbixwîn ev 12 sal ez neçûme Rojava. Bi rastî gelek tiştên balkêş hebûn bala min kişandin. Ji xwe a yekemîn jî ew bû ew jîngeha welatê me pir xerab bî bi rastî. Telewusek ne tebîî yî. Nexasim di bajarên mezin wek Qamişlo û Hisiça de û ev ji ber ev otomobîlê ku derbas kirine û ev mazot û petrola a xerab gelek bandora wê wek wek min şopand di nav xelkê de li ser tenduristiya xelkê çêbiyê gelek xelk nexweşiyên sîngê bi wan çêbûne seretanat pir bûne bandora wê di baweriya min de heger bi vî rengî bimîne yanî yanî xetertir melef îro ew e ku wê bandora wê pir selbî bi ser xelkê me ser tenduristiya wan ev yek ji wan bû di do rewşek aborî pir xerab e Gelek ji xelkê me bi zehmetî karin pêdiviyê xwe yê rojane pêk bînin. Gelekî bi zehmetî gelek tişt bohanê di do misisê bibore meselê koçberinkirinê xelkê me zarok xort emrê wan dibe nêzîkî hîjda de dibînin bav û dê dişopînin çilo karibin ji wan muheribekî rêberekî ji wan peyda bik ji bo wan derxîn ji dervî welat bi dehê gunda ez çûmê mixabin ez vê gotinê dibêjim Gelek kesê biyanî gelek gund bûn bi nêvî bi nêvî nêvî yanî kal û îxtiyar in û jin in û ê dijî ev kesê biyanî ketinê Ereb in. Ereb in gundek jê Birknês ji mir gotin 49 mal derbasî yanî niha tê den biyanî ne 49 mal yanî ew mal jî metirsiya guhertina guhertinek demografî bi rastî gelek heyî ne bes heyî heger wisa berdewam bibe rewş gelekî xerab be ji ber wê Yani xwezka min nedîtiba ew dîmenê ku ber çavê xwe. Yani rewşa xelkê me gelekî xerab e. Yani bawer bike heger wisa bimîne tiştek namîne navê Rojavayê. Pirseke din heye kek Mîdas gelekî girîng e. Binpêkirinên li Efrînê hene. Belê. Hûn binêrin yanî hûn beşekî girîng in ji îtîlafa opozisyona Sûriyê. Efrîn di bin destê hikûmetekê de ye ku opozîsyon îdare dike. Jê re dibêjin hikûmeta demkî yan jî hikûmeta muweqet. Di van rojên dawî de du xortên me, du gêncên me bi kêrê li ser destê ereban hatine kuştin. Berpirsekî PDKSê ku partiyeke sereke de di encûmenê de ye, cîgirê serokê îtîlafê ye. Belê. Hûn ê her bi vî awahî bê helwest nava îtîlafê de bimînin li hemberî van binpêkirinên ku dibin yan jî hûn ê helwesteke cidî bistînin bibêjin eger ev binpêkirin li Efrînê re newesin em ê ji îtîlafê derkevin? Kek Dilbixwîn, ê me yanî wek hevdîtina niştimanî jî ji xwe di edebiyatê me yê siyasî de zelal e mesela. Efrîn û me daxuyaniyê xwe de eşkere gotî Tirkiyeyê dewletek dadkerê ne bes ji Efrînê tenê rê dadkerê ji beşekî baş ji erdê Sûriyeyê yê. Di do derbarê encûmenê de di baweriya min de encûmen derketina wê ji îtîlafê ne ne çarak e. Yanî çareser nabe mesela Efrînê bi derketina ji îtîlafê ya nederketina wê. Ev meseleyek dî ye. Derketin Divê hûn tiştekî bikin. Belê belê belê. Yanî ji me tê xwestin wek encûman bêtir em aktîv bin, bêtir em rolekê bilîzin, bêtir em dewra xwe, rola xwe dendirê îtîlafê de zextekê çêkin li ser îtîlaf û li ser hikûmeta demkî ji bo van pêkhatiyê ku çê dibin em rewşek hedekê jêr bê danîn. Bi rastî yanî rojane zêde dibe. Bes ji bo em minkî bi hevdûr zelal bin û bi mêranî em vê meseleyê biaxivin. Ev mesele melefê Efrîn Nekevt bazarek siyasî no her tiştek çê bive wela ne enekesê Efrîn teslîmî Tirka kirî yan teslîmî van kesa kirî. Lê enekesê beşeke ji muaredê ji opozisyonê ku Efrîn dibin destê. Belê em partînê siyasî ne gorî helwestê xwe em didin, nerinê xwe em didin, gelek hevdîtinê xwe bi Ewropiya re bi Amerîkana re me gelek ji wan re diyar kirî ev pêkhatiyê ku çê dibin, întîhakatê ku çê dibin, ev xelkê me tê revandin, ev perê ku ji wan tê stendin, ev kuştîn Tê çê dibin girtiyê ku hene îro di Efrînê de bi daha hene ev tevdî ji ji xelkê ev ji dest me derkeve. Em partînê siyasî ne em ne çekdar in yan leşkerê me hene em herin ne me Efrîn dayî ye û ne me Efrîn gandî vî qonaxî de. Tevî hew jî em xwe dibînin berpirsiyar wek encûmen jî wek partiyên di encûmenê jî de em çilo bervaniyê di ber wê bikin. Pirs ew e gelo çi tê xwestin ji encûmenê bike ji bo ve kêm bike. Ya di da ez dixwazim derbarê vê meseleyê de Kak Dilbixwîn te ti carî bihîstiyê wexta dewletek tê îhtîlalkirin yanî miletek tê îhtîlalkirin ew milet tev di vala dibe erdê xwe berdide çê bî ve çê bî tu nehêlî xelkê wî erdiyê vegerin nav xaka xwe ev çê nebî em gerek hinkî bi waqiyet vê meselê xelkê vegerînin tu dibêjin divê xelkê Efrînê vegerin şert û mercê got yanî Ev Tirkî derkeve baweriya min ne dest me de yî û ne dest enekesê de yî û dest biraderê me yê layê dî jî de yî. Ev girêdayî bi çareseriyek tevayî di Sûriyeyê de. Ji bo ku em ji warê muzawedata û çika derkevin yanî tiştêk dest me derdikeve em dikin. Belê, mala te ava. Gelekî spas. Mîdas Ezîzî, berdevkê Hevdîtina Niştimaniya Demokrat, mîvanê min bûyî. Gelekî spas kek Mîdas.